Mêvaneke min yê hêja heye, birêz Efaf Hac Şêxmos, ew kandîda encûmenên tevlîbûna li bajarê Herin digel me ye, yek ji kandîdên aktîv e helbete, ew xelkê Rojavayê Kurdistanê ye. Birêz Efaf dema te baş be, êdî em hîviya serketinê bû te dixwazî, helbete îro hilbijartin bi rê ve çûne. Hûn çawa dibînin gelo? Revenda Kurdî we wisa tertîb kiriye, we wisa rêkxistin kiriye gelo ku bi awayekî berfireh tevlî hilbijartinan bibin, deng bidin? Dem baş. Ez pêşî gelek spasiya Televîzyona Kurdistan 24 dikim ser vê firsetê û em karibin xwe bidin xuyanî. Îro wek te got hilbijartin e, ji saet dehê sibehê heta şeş meriv dikare here dengê xwe bide ji bo grûpa me û ji bo grûpê din. Taban grûpa me ewel grûp kurd e li bajarê Hêrnê ê ku derdikeve keçik û xortê me nî kurmanc e. Ev em ewel yek in. Tehtîlatê me jî bi rastî me gelek tişt kirin, me gelek tewzîat kirin, me wek hiflek çêkir, me xwe gihand geleka, me hewland em gelek deng bigihînin, fe em hêvî ne her yek bibîne heta saet şeş wext bêr heye here deng bide me. Belê birêz Hefaf, tu zanî jî Elmanya gelek Kurd lê hene. Tê gotin milyûnek pêtir Kurd li Elmanya hene helbete ve rêjeyekî gelek e ne wisa. Taybetî jî li ser astê her çar parçên Kurdistanê heta Rojavayê Kurdistanê jî kewate gelo hîn bi bawer in ku Kurd eger bi başî beşdariya hilbijartinan bikin hîn hemû kandîd wê bi ser kevin? Em bawer in erê yê me Kurdê yê li bajarê Hêrnê tenê dikarin deng bidin ji bo grûpa me yê ew 10 heta 20 milyon hene yê bajarê roj Hêrnê yê Rojava Kurd gelek lê hene yê Rojhelat Başûr û Bakur jî lê hene bes yê Rojava gelek gelek lê ne fe bi rastî hêviya me mezin e gelek gotin em ê deng bidin fe em teweqû dikin ino deng bikême. Heta niha hilbijartin ku bi rê ve çûne encamê nê bi dilê te ne gelo? Ê dê baş e. Gelek baş e heta niha. Ê gelek dem çûye bi hêviya demê bê jî di encam bi dilê te bin. Kewata ev hilbijartina bi Kurdan ta çend giring in? Ev hilbijartin ji bo Kurda tiştek gelek baş e. Ev hilbijartin cisek pêşiya belediyê û miletê me nî Kurd çêdike. Miletê me nî Kurd dikare bihise û ew jî parçak ji Almanyayê. Dikare hiqûqê xwe bistîne, dikare gelek tişta nas bike ser û çawa dikare sistêma Almanî dibeîşe. Û ew jî ji me rêyek e ji bo û Kurdên me têkevin belediya Almanî de. Kewata mebesta min e tu pêtir behsa handê bikeyî ku çiqas gelo ew ên hate temaşa dikin ew ên ku heta niha Kurd in wir dengê xwe nedane biçin dengê xwe bidin ta çend giring e deng bihête dan bi kandîdên Kurdan. Bi rastî em nikarin baş bêjin bes em dibêjin inu heta 5000 em karibin deng bidin hev. Heta anha me gelek flyer ew wesandin me gelek Ştexilîn gelek însan re me şar jî me disekinandin. Yanî eya tişt hebû me karîbû bikin ji bo em deng bidin hev me kir. Fe em hêvî ne anha bes û herin deng bidin. Erê bi hêviya serinca te gehiştî bî wan biçin deng bidin erê. Kewata têkeliya we tu zanî jî Almanya welatekî fîdralî ye. Gelek wîlayetên wê yên cuda hene. Kurd jî di ser di nava van wîlayetan de dabeş bûne. Her hinek li cihekê ne. Ne wisa kewata peywendiyên we digel hevdu çawa ne gelo? Dikin hev wextê anha em bibin parçak ji beledî, hemû beledî dikarin bikin hev îctîmaên mezin de li Almanya çêdibin. Wextê ew hemû beledî bikin hev û her beledî kurmancên me tê de hebin, kurdên me tê de hebin, bikin hev em karin gelek tişta bi hev re bikin. Em gelek proyekta çêkin ji ber kurdê me, ji ber hiqûqê kurdê me jî û ji ber em kurdê xwe bêhtir bibin pêşî de. Belê kewata kurd ça difikirin gelo li wir weko te dîtî yanî revenda kurdî li diaspora bi taybetî jî li Almanya eya zêdetir wekû aliyên siyasî îdeolojîk difikirin an xwedî li pirsa xwe ya netewî derkevin ji ber ku me hemûan bi bîr û biçûnên cuda exîren pirsek û dûzeke neteweyî ya hevbeş heye kewata ew çawa difikirin gelo? Bi rastî Kurdên me nî li vê dê sistêma Almanî gelek zehmet e. Gelek ji wa nizan çiqa hiqûqê wa hene. Di aliyê siyasetê de difikirin bes yê me meselen em yê grûpa me em xort û qîz in. Me em çûne medreseyê Almanî me fêm kiriye enu hiqûqê me heye, hiqûqê me yê întîxabata heye. Gelek Kurdê me nizan enu hiqûqê întîxabat eslen çi ne yê hilbijartinê enu ji me re diheqê em dengê xwe bidin li Almanya. Li Almanya hiqûqê me heye em ji bajarên tên Wek Rojava wek heqê me li wê de nebû. Li vê dê anha heq û ji me çêbûa. Em dikarin herin deng bidin, em dikarin. Tiştên bixwazin mafê me gelek li vê dê çêbûye. Ji Kurdê me gelek hene li vê dê sistêma Almanî piya bûne. Nema ew qat çin aliyê siyasetê ve bes em hêvîne wextê em vî karî bikin em karibin mafê wan şiwa bikin û em wa dîsa bikên vî alî û di Almanya de em tiştekî ji Kurdê xwe re bikin. Belê, tu zanî jî bi sedhezaran qutabiyê û xwendevanên Kurd hene. Mijara ziman yek ji mijarên sereke ye. Tu zanî jî heke mirov zimanê xwe winda ke, êdî dibe pirs neteweya xwe jî winda ke. Ne wisa? Kewata bo ziman ku yek ji pirsên sereke gelo pêwîst e çi bê kirin wê hûn çi bikin? Boy ziman men anha bi rastî me qerar daye ku em derkevin ku îro hilbijartin ji bo me gelek baş bê. Em kors vekin wek korsê zimanê kurdî ji pîreka re, ji lama re, ji zaroka re û gelek tiştê dî jî pêşiya me hene wek cihek me hû digirê ji me re heye li wê dê em gelek proyektê bi kurmancî jî çêkin ji xeynî proyektê yê Newrozê Heflat ew ew Em gelek proyekta çêkin ji ber telîm bi zimanê kurdî jî ji xeynî telîma almanî ya ku zarok in di medresê de dibin. Tu zanî jî dibe kurs têrê neken yanî ta çend giring e gelo mijara zimanê kurdî li navendên xwendinê bibe ziman bibe pirseke fermî yanî bi fermî ev zimane bête qebûlkirin qutabî bikarbin di qonaxên cuda yên xwendinê de zimanê xwe bixwînin perwerdeyê bibînin. Rast e. Bi rastî bi zimanê xwe em em dihawilênin di aliyê kitêba te û gelek tiştin hene em bikin ji ber û zarokin li vê dê gelek tiştin hene di navenda wa de in û zarok bielmin zimanê xwe nê kurdî bes bi riya belediyê te bi riya ev tiştaya ku em anha dikin ev encumena entegrasyonê wê ev tişt hê meztir bê wê karîkarî hê bihtir be çiku wê ji beledî û hikûmeta elmanî bê wê ne ji me tenê kurd bê deem gelek mezin hebe ji vî tiştî re. Belê Efaf, tu dizanî taybetî Elmanya bo Herêma Kurdistanê jî û bo Rojavaya Kurdistanê çiqas helwîstekê wê baş heye. Wezîra Derve ya Elmanya di kabîna berê ya niha jî dema ku seredana Sûriyê kirine di gel desthilata Şamê civiyane behsê hindê kiriye ku bi tu awekê ew qebûl nakin mafê Kurdan bêne piştguhê xistin heta li Herêma Kurdistanê jî. Kewate li dûr vê yekê gelo pêwîst e Revenda Kurdî çi bike? Pêtir bala Elmanya bikêşe. Tu zanî Elmanya welatekî giring ê Ewropa û heta yê cîhanê ye jî. Erê. Bi rastî mafê me Kurd piçek zehmet e em anha em dihawilin Elmanya bes mafê me Kurd ji ber Rojava an ji ber parçên Kurdistanê yê dî ev piçek zehmet e. Yê me anha ev karê ku em dikin yê ji ber entegrasyonê em dihawilînin cisrekî di orta belediya ya Hêrnê de û kurman Kurdên me yê li bajarê Hêrdî û Niştîna em çêkin. Fe mal weqt wextê min ho bikevê belediyê de paşa min ho dikarê bikevê parlemana Almanî de jî. Wextê min ho bikevê parlemana Almanî min ho dikarê mafin ji Kurdê me re yê li Rojava an parçendiyê Kurdistanê min ho bistênê. Belê tu zanî jî ki Almanya bi milyonan xelkê biyanê li wekû penaber li hemû kişwerên cîhanê hatine. Gelo kîjan pêkhate kariye heta niha tevlî civaka Almanya, kiltûrê Almanya bibe, cihê razîbûna xelkê Almanya be? Bi rastî em min sibehî ji te fêm nekir. Em ê vê bêjîn, hûn wekû kurd gelo Li çav pêkhatên din, li çava ereban, li çav farisan, li cav nizanim efxaniyan kê û kê. Hûn çiqas karîne tevlî civaka elmanî bibin, civaka elmanî, hikûmeta elmanî, xelkê Elmanya ji we razî be, bala wan bikişînin? Bi rastî em gelek karin. Kurdên me li vê dê simeta we gelek baş e, çi ya ereb û efxan ware. Kurdên me gelek dişixulin li vê dê, gelek hene ketine perlemanê de jî, gelek hene xort û gencê me yê ku gelek kar dikin belediyê de yê ku ji xeynî me jî hebûn. Yê me niha li bajarê Hêrnê em ewel yek in bes di bajarên dî de gelek hebûn ketibûn belediyê de heta mureşhînê yê Bürgermeister yê reaseta yê bajara jî li va de çêbûwe Kurdên me hene weke li Düsseldorf heye ji başûrê ye. Fe Kurdên me li vê de gelek didin ber xwe, bi rastî bes rên hene ji miho re vebin wek anha ev riya ku em dikin û em bikevin belediya ya Hêrnê de ev e wek rêke ji me re em bikevin tê de. Belê Efaf, helbete birê min jî ker li Elmanya dijî, bi hîvya ku regesnama Elmanî jî ye, bi hîvya ew û hemû kes û kar jî biçin dengî bidin ji ber ku girîng e bi taybetî dengî bi kandîdên weke te bidin bi hîvya serkeftinê bo te helbete û bo hevalên te jî. Birêz Efaf Hac Şêxmûs, kandîda Encûmenên Tevlîbûnê ji bajarê Hêrne yê Elmanya di gel me bû. Gelek spas. Gelek.